Mescida Şêx Zayidî li Ebû Zabî. Maşaallah tebarekallah. Bes Remezana vêrê vekiriye bo xelkê cihê 52,000 kes hat kit jor ve û ji derve staylê mizgeftê jî Mexolî ye, Eyyûbî ye, Umewî ye, Memalîk bes bo heraptirê Mexolî ye çunkî ew mizgeftê Mexola li hindê çêkirîn gelek nêzîkî vî staylî ne yanî sadê belkî nêzîkî heştî ev stayla Mexolî ye. 83 qubeyê teyn û mi'zen jî 106 mîtra bilind e. Ev jî ya serekî ye bes ev rojên xutba vekiriye wek dî girtiye. Ke jî da biçîn jor ve. Ev jî cihê nivêjan e. Besa firexetinê herdem vekiriye ku mirov bişêt nivêja lê bikit. Ya mizgeft jî hatî çêkirin yanî merhele merhele. 1986ê dest pê kir piştî hingê heta 96ê ji 96ê heta 2007ê û li 2008ê yanî şinî xilas bî û dumahî kat. Nûke nivêja êvarê bî. Ev jî yek ji wan ciwantirîn mizgefta min dîtî. Ev ye û wal nî hatî çêkirin Stenbolê Çamlıca Camî. Ew ji vîdeoyek min li wêrê belav kiribî. أقوم بالليل والأسحار ساجية أدعو وهمس دعائي أدعو وهمس دعائي Ke ji li Ebû Zabî sakinê çenda ciwan e. Ciyawazî navbeyna Dubey û Ebû Zabî de ew e ke her kesê bêt Îmarat e ama senterê Îmaratê Dubey e. Ebû Zabî jî paytext e. Milyonek û 400 hezar e. Bes Dubey 3 milyon û nêzîkî 3 milyon û 400 heta nîv milyonê ye.